Silav û rêz. Pisyarekê dê ji we kem. Ev ji 2005 were çendîn cara hilbijardinên Parlemanê Iraqê hatine kirin. Gelo me çi fayde jê dîtiye? Gelo em wek milet, wek dengder qazancê me çi bûye? Her êk vê pisyarê ji xwe bikin. Dema tu çe dengdanê yan dema tu biryara xwe dê biçime dengdanê yan neçime dengdanê, te di hilbijardinê beyrûke de qazancê te çi bûye? Wek hawlatiyek, wek dengderek. Helbet eger em berê xwe bideynê qazancê van hizba çi bûye li Parlemanê Iraqê? Wa çi qazanc kiriye û min û te çi qazanc kiriye? Dê bînîn wan geleka bi dest ve înayî wek hizb, Wek ew kesê çûn post wergirtîn, wek ew kesê çûne parlemanê bûne endam parleman û min û te tiştek destveneynaye. Wek milet me çi destveneyna, wek herêm me tiştek destveneynaye. Belku wan bo hizbên xwe wezaretên giringê wergirtîn, sefqatên giringê wergirtîn, hizbên xwe pê zengîn kirîn, kesayetên xwe pê zengîn kirîn, hindek kesên Qereqoz, yê dikirîne wezîr, yê dikirîne serokkomar, yê dikirîne parlemantar û berîkê tu wayê tijî kirîn û yê zengîn bîn û ez û tu her wek xwe ne. Kewate ev dengdane an ev hilbijartine me çi jê qazanc nekiriye, belku hindek kesên hizbî yê qazanc kirî. Lewma ez dibêjim, Ew hilbijartinêt yan ew dengdanêt ku di berjewendiya min a wek hawlatî de nebin, bo çiye biçim? Bo çiye biçim? Çûna min dê bo çi gihênî te min yan çi gihênî te cîranê min yan hevalê min? Eger ne gihênî te min jî bizan dê gihênî te bajarek ji bajarê Kurdistanê dê çi bava ew jî Kurd in bila gihênî te wan. Bes em ê bînîn Komeka kesa yê dibine wezîr, me ci ew kes backgroundê wan be'sî bin wekî Bengî Rêkanî, ew kes kurê serok caşa bin yan serok caş bin, berî nûke Enfal bi destê wan hatiye kirinê, nûke kurê te bibine endam parleman bibine wezîr. Ez bo çi biçim dengê xwe bideme wan? Bo çi biçim beşdariyê di vê dengdanê de bikim eslen? Rastî jî ev e pisyareka zor a giring e, em hemî ji xwe bikin. Çi qazancê min û te tê de bûye? Ew parlemantarê çi ne Bexda? Ji bilî yê opozisyonê ez nabêjim wek min cara dî jî gotî wek peyamnêr dewrê xwe yê dîtî. Kanê kenalê van du hizba çi dibêjin ew tên gotinê wa bi direw dertêxin an jî rastiyê bi me dibêjin ka çi diqewimî di Bexda. Ez nabêjim ewan neçin ew ê dengê xwe dere opozisyonê. Herin. Bila hindek li wê re hebin jî wek peyamnêr jî bin. Me me qebîl e. Bes ku were ev ê çin dengê xwe didene partî û êkêtî. Taybetî li Behdîna. Taybetî li Behdîna ke partî salê 75 ji dengê li Behdîna dibet. Ka were pêşmerge, ka were fermanber, ka were hew kesê hemî ew ê çine dengdanê. We çi qazanc kiriye? Çi gihiştî hewa? Ji bilî hindê ku hîn bibînim çavê xwe û kurê axa û misteşara û serokcaşa dibine parlemantar, behsî û kesê xiyanet li vî miletî kirî û destê wan dixîna gelek Kurda dibine wezîr, ji bilî hindek kesên ku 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 bûyne pêkenok li hemî cîhanê bibine serokkomar, Ji va zertir, zengîniya va hizba zertir çi bi destê me ketiye li Bexda. Şerê wan li Bexda bû postaye, bû destveînana pareye bi xwe, bo hizba, bo endamên xwe, bo wan kesa wê çine Bexda. Werin bo min êk destkefta Perlemanê Iraqê ya fraksiyona Partî û Êkêtî bibînin. Êk destkefta wan ev e ji 2005 ve hilbijartin tênekinê. Madê 140. Xelkê ji bîr kir. Ma û yê dî hemiya ji bîr kir. Wen me kir ku êdî hekû dibêyî 140 yanî hîç naçe bî sed û çû. Sed û çû ye ne 140 e. Û bi dehan xalê diyên giring yê teyn ku em hemî dibînîn tiştekê giring bû van xalên giring yê neteweyî yê niştîmanî bû Herêma Kurdistanê ewan du hizba tiştek nekiriye. Tiştek dest ve neyna. Çên şerî li Bexda bikin bo postê ferraşekî, bo postê midîramekî, bo postê sefîrekî. Bes neşên şerî li Bexda bikin bo destveînana mafê giştî, mafê miletî, mafê neteweyî. Nakin. Bo wan na giring e. Dê şerî kin ka kî li kîş welatî bibîte sefîr. Bes şerî nakin ku miletê Kurd axa xwe bi zivirîte ve madê 140 cêbecê biket. Şerî nakin. Ka Kerkîk, ka Şengal, ka dehan bajer û bajeroşkê di Kurdistanê. Ewên ku Mesûd Barzanî kirîne qurbanê referandûmê. Lewma dibêjim fikra xwe bike, hizra xwe bike. Ji 2005 ve tu çi dengdanê faydê te çi bûye, qazancê te çi bûye û yê wan çend bûye. Pisyareka giring e, berî tu biryara xwe tê biçiya dengdanê dengî bi deye va du hizba, hizira xwe tê de bike. Hizira xwe baş tê de bike. Nebe kesekê debeng, nebe kesekê gelhûn, nebe kesekê nezan, dengê te wisa bi erzanî bişît.